Nûçeyeke din heye temaşevanên hêja li ser sosyal medya deng daye ev di roj. Lîsteyek belav bûye. Lîste ji 15 navan pêk tê. Lîsteya ENKS'ê ye. Pênc endamên desteya seroketiya ENKS'ê di nava wê lîste de cih digirin. Yên din jî endam û sekreterên partiyên encûmenê ne. Ew ê biçin Şamê û li gel serokê demkî yê Sûriyê Ehmed Şera bicivin. Li gora lîstê Şera ew ew dawetî Şamê kirine. Ew şand wê li derveyî şanda Kurdî biçe Şamê. Şanda Kurdî hûn dizanin di konferansa Qamişlo de hatibû avakirin 26 Nîsana îsal. Eger ev lîste rast be wê demê şanda Kurdî ya hevbeş Beravêtî dibe yanî. Em bi wan re kesan re axifîm yanî min xwe telefon kir hevalê min producer Şiyar telefon kir me xwest em piştrast bin ku ev lîste rast e yan na. Hinekan sond xwarin gotin wellahî haya me ji wê lîstê tune. Hinekan nexwestin bersivê bidin. Hinekan jî Bersiva telefonê jî nedan. Li gorî zanyariyên Rûdawê şera xwestiye şand ji danzdeh kesan be. Lê ene kese gotiye wê şanda me ji panzdeh kesan be. Ev hemû spekulasyon in yanî 100% tu aliyekî ev piştrast nekiriye ka ev şand rast e yan ne rast e yan jî ev lîste rast hatiye amadekirin yan na. Bêguman me xwest em vê mijarê bişopînin ka rastiya vê lîstê çi ye ji Qamişlo Fêsel Yûsif, Berdevkê Encûmena Kurdî ENKS'ê li gel min e. Kek Fêsel, bi xêr hatî. Ev lîste rast e yan na Kek Fêsel, lîsteya ku belav bûye? Lîsteya ENKS'ê. Spas Kek Dilxwîn. Sax bî. Yanî berî wêne ez dixwazim derfetê bidê me ji ber gelek danûstandin li ser vê meseleyê bûye. Rast e. Yanî ez dixwazim bibêjim Encûmena Niştîmanî Kurdî Yek ji pêkhatê serekî ye ê ku konferansê 26 ê Nîsanê li dar xistî. Ez dikarim bibêjim nîvê konferansa Encûmena Niştîmanî Kurdî îro jî ew mexrecatê wî konferansî programa encûmenê ye. Îro şanda ku Kurdî çêbûyî nîvê wêne Encûmena Niştîmanî Kurdî ye. Ez dixwazim tekeziyê li ser bikim em xwe dibînin xwedî ji konferans re. Ji nerîna kurdî hevbeş ya seranserî Sûriya û meseleyê kurdî û şanda kurdî jî. Her wiha em dixwazin ew şand û me ber pê didin ku herê. Di dema derbasbûyî de yanî aliyên ji hikûmeta Sûrî bi me re têkilî kirin ne tenê niha ji Adarê di Nîsanê de piştî wêne wextê meseleyê ew mu'temerê ê parêzgeha çêbûn kongir yan jî ya tevayî Her wextî em tevlî nebûne, her wextî me digobera nerînek kurdî hebî û me ber pê dayek helwesta kurdî. Îro jî wextê têkilî bi me re kirin ji heyva şeşa jî û piştî wê jî her wextî me em tekeziyê dikin ser wê şandê. Em dêjin şanda kurdî, daxwazê kurdî, nerîna kurdî. Niha jî ew aliyê ew ê ne ê aliyê hikûmetê ku em wana ê rêvebiriya Şamê em têkiliyê bi hev dû re dikin. Me got em Encûmena Niştîmanî Kurdî wek pêkhatekî di nav opozisyonê de em pêkhatek netewî Kurdî bûn. Heta destaya tefawdê yek ji hefta bûn. Îro jî em heger bê û mistewa dîtinê wek pêkhatek siyasî, wek Encûmena Niştîmanî Kurdî neyê pêşwazîkirin em ne amade ne. Yanî kek kek Feysel, kek Feysel biborîne. Me bûn hûn amade ne wextê hûn dibêjin mesela bi aliyê Hisiça de ya bi aliyê Kobanê û Efrînê wek nav Heleb me got em wek Sûrî wek mesela Kurdî em xwe dibînin berpirs. Lê her wextî jî em tekezî kiriye ser şanda Kurdî û yek helwesta Kurdî û nerînên Kurdî. Gelekî baş e. Kek Feysel, Ehmed Şer'a hûn dawetî Şamê kirine? Ev niha dan û standinê de ye, ji me re gotin hûn amade ne, me got em amade ne, wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em amade ne, lê pê re jî her wextî me tekezî kiriye ku em ê berevaniyê di ber rêkê bibînin ku şanda Kurdî ew e ya ku yê dan û standinê bi Ehmed Şer Ereb. Yanî hûn bi tenê li gor ev lîste li ber destê min ji 15 kesan pêk tê, navê te jî tê de ye kek Feysel. Yanî Ev lîste rast e eva ji 15 kesan ku hatiye amadekirin ya ku biçe Şamê. Hûn ê biçin yan na kek Feysel? Ê me yanî wek dibêje tiştekî ku rê li pêşiya pêkhateyên siyasî ê kurdî heger encûmen yan xeyrî encûmen ku berevanîkê û karekî di ber şanda kurdî de bikin. Rê nehatiye girtin. Aliyê dî jî dibê û ev a yanî encûmen jî. Ê me heger bê û em soz bê danîn û cih bê navnîşankirin, em ê herin û berevaniyê di ber şanda kurdî Bêyî şanda kurdî. A û şanda kurdî ya ku em beçekin jî. Kak Feysel, bêyî şanda kurdî ku li Qamişlo hatibû avakirin, hûn ê weke encûmena kurdî bi tenê biçin Şamê? Ne ê me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî berê jî em çûne Şamê û îro jî her wextî em ê berevaniyê bikin di ber daxwazê Kurdî, nerîna Kurdî hevbeş ser seranserî Sûriya û çareserkirinekê ji mesela Kurdî re. Baş e. Ez behsa vê şanda ku behsa 15 navan bikim ku şer'a hûn dawet kirine herin Şamê. Hûn ê biçin yan na? Bêyî şanda Kurdî ya giştî yanî bêyî aliyê PYD'ê ez bêjim. Ê me ez dibêjim heta îro Yanî ji xwe hê nehatiye nîşankirin çûn kengî ye. Cihê wê li Kûdrê hê nehatiye nîşankirin lê ê me em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî wek beşek sereke ji Sûriya, ji pêkhateyê siyasî yê Sûriya heger bê û hat navnîşankirin em ê herin lê em ê elmetî aliyê dîtirê jî bikin şanda me yê hevbeş Kak Mezlûm em ê timam bi hevdû re Qet'en wê ne ser hesabê şanda kurdî yan jî nerîna kurdî. Ê baş e çima çima hûn ecele dikin? Çima hûn şanda kurdî ya yekgirtî naçin ku li Qamişlo hatibû avakirin? Ê me her wextî ne zû de jî me kak Mezlûm dîtiye, me Ewropî dîtine, me Emrîkî dîtine, me civat ware kiriye, me daw kiriye şanda kurdî herê û îro jî zimanhalê me her wextî şanda kurdî ye lê em xurtayikî wek çawa aliyê dî jî daw dikin yanî îro wek bihîstina me û me ji wa jî xwestiye ê ku di îtarê levkirina dihê adarê de daxwaz bibe ku şanda kurdî em jî rolekê bileyzênin û ew şanda kurdî berevaniyê bike û herê lê em Encûmena Niştîmanî Kurdî Em wek berê beşek sereket na muarada em beşekî siyasî ji Sûriya timamî de em ê wê rolê bileyzênin berevanî di ber miletê Kurd û daxwazê Kurdî ya ku ji konferansê 26 ê Nîsanê hatiye çêkirin. We Mezlûm Ebdî ji vê dawetkirina Ehmed Şer'a agahdar kir, we jê re got ku Şer'a hûn dawet kirine? Em nêzîk wek şanda Kurdî hevbeş hevdû dibînin û em ê wek berêz Mezlûm Ebdê jî em ê hevdû bibînin. Aha, kesekî ji we re yanî kî bû navbênkar kek Feysel yanî di navbera we û şer'a de kî kî çû hat û kê kê ev pêwendî çêkirin û kê ji we xwest kê pêşniyar kir ku hûn biçin Şamê? Yanî bawer bike mesela yanî di navêna me û şer'a de ti wesît nînin ji roxtê ku şer'a hatiye û heta niha têkiliyê şer'a aliyê ku bi me re dikirin ê ji bo kongreyê parêzgeha û ê dîtirê her wextî Têkilî lê ê me axirê wêne berî mehkê me lêborîn xwest. Yanî berî mehekê berî mehekê şer'a hûn dawet kiribûn, we got em nayên? Yanî berî wê jî dihat xwestin ne şer'a, em û hikûmetê hevdu bibînin me daxwazê kurdî didane pêş hê jî em dine pêş, mistewa encûmenê wek hêzek siyasî berê di nav muaredeyê de bû divê xwedî rol bê, lê her wextî jî di ber re wextê hatiye me gotiye divê Şanda Kurdî, Mistewa Kurdî û hûn zanin yanî ji serê salê û vir de her wextî em dişixulîn ji bo yek helwestek Kurdî heta ku konferans çêbûye. Ez tekeziyê dikim di riya fedaiya Rodaw re em îro jî wek pêkhatê Meclis Wetenî, Encûmena Niştîmanî Kurdî kar û barê me ewa ku em berevaniyê bikin ku şanda Kurdî xwedî rol bê û danûstandinê bike. Her wiha aliyê dî jî em ji wa dixwazin vê rolê rabin û timam jî Ê ku dengê wa hebe ku em karibin wek miletê Kurd, wek şanda Kurdî danûstandinê bike, lê rola encûmenê ewa ku îro siyasiyên jî aktîv heye û divê bibe di seranserî Sûriya de em ê ber guhê bidin ku şanda Kurdî nêzîk rola xwe bibînê û dorekê û danûstandinê ser mafê miletê Kurd. Gelek alî wiha difikirin, ditirsin çûna we bi tenê yanî perçebûnekê di nava yekrêziya Kurdî de çêbike. Hûn ji vê yekê natirsin? Na, em dilrehetiyê din, demek nêzîk de em ê şanda hevbeş hevdû bibînin. Em ê taban wextê ez bêjim şanda hevbeş partiyê ê ku ne tê de jî pê mumesilên ji xwe re danîne. Em ê bi rêz Mezlûm Ebdê bibînin. Em tekeziyê dikin ku wê nebê parçebûnek ji ber ku ne bercewendê miletê me tê de heye ne encûmenê tê de heye şanda Kurdî. Kak Feysel, aha, hûn berî çend rojan li vê derê bûn. Başûrê Kurdistanê, desthilatdariya Kurdistanê meselen Serok Barzanî yan jî kesekî ji we daxwaz kir ku hûn biçin Şamê? Yanî qet'an serokatiyê bi taybetî ji xwe li pêşiya wê nûçeya te ewliya Serok Mesûd her wextî piştgirtin kiriye û her wextî dibêje ez bi yekrêziya Kurdî re me. Û cenabê wî konferansê Qamişlo 26 ê Nîsanê gotina wî heta niha li ber me ye dibêje yek bin ez bi we re û ez ê piştgirtina we kim, piştgirtina miletê Kurd kim. Her wiha jî em wilo ji wan dibihîzin ino divê karê ku hûn bikin bes mesela daxwazê Kurdî şanda Kurdî Divê ew bê esas hûn pê bikin. Em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî min got îro jî beşê herî sereket konfrans de û di şandê de em in, dîse jî em ê berevaniyê di ber de kin, berjewendê me tê de ne û ez di rihetiyê jî dima miletê me ê qeleq bin heqê wa heye û em dengê wa bikin lê ez tekeziyê dikim carekê û di dua fisiye heger bê û ev çûn hebê Em herin jî wê daxwazê Kurdî şanda Kurdî ew ê li ser masê bin, daxwaz bo ew Belê. Dibe, dibe Kak Feysel, dibe ku dema hûn û şanda Kurdî yan jî Mezlûm Ebdî hûn civiyan, dibe ku li wê derê biryarek were standin ku hûn neçin Şamê? Ê me heta niha ez yanî wek berêz Mezlûm Ebdê me dîtiye, wek şand jî me dîtiye, Me Ewropî dîtine, me Emrîkî dîtine. Her wextî rê nehatiye girtin li ber meseha xebatê ji bo rêvekirinekê ku dan û standin ser mafê miletê Kurd çêbibe, ewa ku em dibînin divê di riya şanda Kurdî re bê. Heger Encûmena Niştîmanî Kurdî karibe rolekê rabe weke ku şanda aliyê dîtirê jî karibe bi wê rolê rabe ku şanda Kurdî aktîv bibe, ez dibêjim wê kesekî li pêşiyayê neste. Berî we şandên rêveberî jî diçin û tên. Qet we hewl da hûn di nava wê şandê de cih bigirin? Ê me niha me projek jî me daxistiye. Ew proje lêvegerek kurdî, şirîkatiyek kurdî di heta di rêvebiriyê de, di meseleyê ragihandinê de, di meseleyê ez timamî îro me projek qedimandiye berî çar pênc roja me berêz Mezlûm Ebdê dîtiye me dayê de û em ê vêna jî terh kin bi xurtayî got ne tenê mesela şandê ez teke ez vê jî dibêjim yanî me qedimandiye û înşellah wê ser vê şixulandin. Aha, yanî hûn kak Feysel, hûn dixwazin lêvegereke kurdî were avakirin? Em dixwazin lêvegerek kurdî û biryara encûmena me ya talî ev bû, hinek tiştê dî jî me lê zêde kirine wek proje û em ser dişixulin û em alîkariyê jî dixwazin. Aha, dibe ku hûn di dema pêş de bikevin nava Rêveberiya Xweser? Ême Rêveberiya Xweser her wextî wextê me xwestiye levkirin, me gotiye Rojavayê Kurdistan wek di levkirina Dihokê de Kobanê, Cezîrê, Efrîn û berpirs ber miletê Kurd seranserî Sûriya de em jê re amade ne, cihê ku em tê de ew rêvebiriyê Kurdî em karibin tê de cihgirtî bin. Gelekî spas. Girîng bû beşdarbûna te di vê bultenê de Kek Feysel ji ber ku ji duh ve li ser vê lîsta ji panc 15 kesan bi rastî munaqşe tê kirin tu jî berpirsê yanî berdevkê Encûmena Kurdî ya NKS'ê pêwîst e yanî pêwîst e zelalbûnek li ser vê meselê çê bibe. Diyar e yanî meselen eger we û şanda Kurdî we li hev kir yan jî we li hev nekir diyar e hûn ê kengî biçin Şamê yanî roj diyar e teqrîben yan jî Şamê ji we re gotiye kengî werin. Yanî ê me niha ez vênaya ji te re yanî diyar dikim civatê me wek partiyê encûmenê hene, emîndariya giştî ya encûmenê heye, şanda Kurdî hevbeş heye, Em ê birêz Mezlûm jî bibînin, em ê ilmetî aliyê navdewletî jî bikin, lê timam jî ser bingeha konferansê 26 ê Nîsanê. Baş. Ez spasiya te dikim, spasiya Rodaw dikim ku rêdan dan û ez tekeziyê dikim bi gelek zelalî jî ez li riya were bi temaşevanên hêja re bi miletê Kurd re û em wilo hêvî ne ku em têkildar bin û tiştê heye jî em li ber miletê xwe deynin û ebeden em wilo dibînin mesela me Yekhelwesta Kurdî konfrans stratîciya me ye, berjewendê miletê me tê de ne, cenabê Serok Mesûd piştgirtina yê dike, girantiya wê berêz Mezlûm Ebdê jî tê, em ê timam nehêlin ku ew yekhelwesta Kurdî têk here û em hêvî dikin ku wek me teblîxî Ewropiya û Amerîkan ew timama kiriye, demek nêzîk de jî ew şanda Kurdî cih bigire li Şamê û danûstandinê. Gelekî spas. Mala te ava te her tişt zelal kir. Fêsel Yûsif berdevkê ENKS'ê ji Qamişlo.